Belê temaşevanên hêja li ser vê babetê jî li Stûdya Arkê me mêvandariya berpirsê rêxistinî yê Şaxê Herêma Kurdistanê ya Yekitiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava Berêz Ehmed Mihemed Emîn kiriye. Berêz tu bi xêr hatî. Rêz destpêkê de em dixwazin hindekî tu behsa qebûlkirina van xwendevanan ji me re bike. Li ser çi bingehê hatine qebûlkirin û hejmar jî li ser çi binemayê tê destnîşankirin? Gelek spas ser giringiya bi vê babetê ke babetê wergirtina xwendevana ye û her wiha qebûla wan e. Ev wergirtina va mecmueya taleba bi sîstemê paralel di kevê bin sîstemê ke berî demek ragihand bûn, sîstemê projeya DAFÎ ke medûm e ji Îtîhad Ewropî. Ev mecmueya talabê ku hatine qebûlkirin di destpêka ênakê de diriya berî niha diriya Hikûmeta Herêma Kurdistanê de û sîstemek hebû lîjnek mayê mueyen hebû ji wizaretê. Ew pêk dihat. Bes niha bi îtîbar bûye mesela paralel bûye muwazî û bûye pere di riya munezema de tê qebûlkirin. Munezema jî her munezemek jî got. Ev hejmara hatiye qebûlkirin 178 xwendevan hemî sîstema muwazî ne yan jî sîstema bi pere ne yan tenê sîh kes sîstema pere ne û 148 kesên din sîstema bi bê pere ne. Na, dizane çi, wextê rapor de daketiye 178 taleb hatine qebûlkirin. Ji nav wana kê 148 ê Rojava ne, sihê dî talebê ê parçê dî ne. Yanî ji Rojavayê Kurdistanê tenê 148 xwendevan in û hemî jî sîstema bi pere ye. Sîstema paralel pere bes di bin rîayeta meşrû'ê dafî ye ke meşrû'ê dafî ew rîayeta êna kê madiyên dike ke talib ti Dibêjin ti meblexa pere nadê. Bes mucered ew munezeme, ew perê ku ji talib tê xwestin bi sîstema muwazî ew munezeme didê. Her wiha demek madî jî wek mesrûfekê ji bo hatiçû çi dema nijêre ev meblexa hanakê dîtiye. Fe ji ber wilo aliya qubûla hanakê û meşrû'ê hanakê diriya munezemeyê ew aliyek wê mueyen heye ke pê de çê. Baş e lê 148 xwendevan ke hejmar, hejmarek ne kêm e, ji ber ku em dizanin yanî bi sedan bi hezaran Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê hene, piraniya wan jî ji çîna ciwanan e û hemî jî dev ji xwendina xwe berdane, hez dikin xwendina xwe berdewam bikin. Rastî wekû rêje xebera te ye, rêje kêm e, bes di muqarena dikê bi sala çûyî re dîsa baştir e. Sala çûyî 116 talib bû, îsal bûye 148. Yanî reqemek hingî bilîntir bûye. Ême ku yekîtiyê jî em berdewam daxwaz dikin rastî ke ba ku bêjin bêhtirîn edet ke ji xwendevanê me ke li Herêma Kurdistanê ne bêne qebûlkirin û îstîfade ji van menhata bikin. Em hêvî dinin salê bê bê jimarek baş bê qebûlkirin bes dîsent werê ser werê waqeyê Herêma Kurdistanê ji ber mesaglê mîzaniyayê nake, mesaglê tengbûna cemaetê wan nake. Yani tê muqarene bike Li îsalê li Kurdistanê muadelatê hatine qebûlkirin di nîzamê wanakê de ê ku muadele ji 75 kêmtir bû nehate qebûlkirin. Teqrîben dora 2500 talib li erdê mane ke tlabê wan bi xwe ne. Lê Mamoste Ehmed, li Herêma Kurdistanê ji bilî zanîngehên hikûmî gelek zanîngehên taybet hene. Hûn wekû Yekîtiya Xwendevanan hûn hewl nadin derfetên xwendinê eger bi hejmarek kêm bijî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê dabîn bikin? Me tensîq kiriye ke çi bi îdareyê cemaeta bê, her wiha di riya munezemata de ke yek ji wan munezemata Munezema Sparkî Hollandî ke wesîqek me yî esasî teva em navbêna me de heye ke bi tensîqê bikin. Di riyayê munezemê re çend cemaetê ehlî me tensîq kir û hate wergirtin. Ha li Cemea Beyan sala çûyî dora 45 talib hate qebûlkirin. Îşa jî dora 30 talib hate qebûlkirin. Li Silêmaniyê Cemea Tenmiyê Beşeriyê dora 15 talib hate qebûlkirin. Cemea Emrîkî Silêmanî şeş talib hate qebûlkirin. Li Cemea Cîhan li Duhokê 35 talib hate qebûlkirin. Îsal jî nefsî halet 35 li Cemea Beyan her wiha dora 15 teqrîben 20 talib li Meheda Nûbil ke xas e ew jî bi peraya dîsanê hate qebûlkirin bi dema û piştevaniya Munezema Spark. Baş e niha jî te behsa mehed yan jî peymangeha kir. Ev hejmara ku hatine qebûlkirin Kurdên Rojavayê Kurdistanê 148 xwendevan. Ev hejmar tenê ji bo zanîngehan yan jî ji bo kolejan û peymangehan yan jî tenê bo kolejan e, tenê xwendina bekaloriyos yan jî em bêjin master û diktora jî heye? Wekû wergirtina van ev telebê hanakê teqrîben hemûyê tişmûl dike. Cemî'ê şamatê Herêma Kurdistanê ev 148 hanakê tewzî tê kirin. Çi camatê li her sê parêzgehê Herêma Kurdistanê ye, Silêmanî, Duhok, Hewlêr. Min çi peymange bin, çi kuliyat bin, çi kuliyatê tibî bin, hemû şumûl dike. Wek meşrûeyê macistêr sala çûyî rastî yekem proje dest pê kir. Dora 20 talib hate qebûlkirin. Bes îsal ji ber texîra proseya ku bêjin cêbecêkirina merhela macistêr exirî. Yanî tlabê sala çûyî ke hatine qebûlkirin heta niha bi şeklekî resmî dest mubaşerê nekirine. Ji ber ew jî pirsgirêkê teknîkî di nav Wizareta Xwendinî Bala de ye, Wizareta Telîm Alî. Îşkalî di wir de heye ke heta niha berdewam nekiriye. Fekengî va tlabê hanekê dest bi xwendina xwe kir, ekîdê meşrû ekîdê hebe ji bo defeak neh ew jî bêne qebûlkirin ji bo tlabê dîrasatê ulya. Baş e û ji bo peymangehan mamoste Ahmed? Peymangehan ev di dimnê wê nake be yanî meşrûyê nake de. Ji xeyrî vê meşrûyê jî berî demekê ew jî meşrûyê diriya Hops de ew jî diriya peymangeh de dora 35 talib ew jî hate qebûlkirin. Baş e mamoste Ahmed lê xwendevanên Rojavayê Kurdistanê yên ku li zanîngehên Herêma Kurdistanê dixwînin rastî zehmetiyan tê di warê ziman de eger em bêjin zaravê Soranî hin caran yan jî zimanê îngilîzî hûn wekû Yekîtiya Xwendevanan her wiha wekû rêxistinên alîkar û were ku van derfetan dabîn dikin. Di vî warî de hûn çi alîkariyê pêşkêşî van xwendevanan dikin? Di pirsgirêka ziman di fitra ewil tekîd heta di eqilê me mesela zarava ziman bes ême wekû Yekîtî çend xol me vekirine di berî salê par û salê pêştir jî îsal jî em ê binerin. Me di mecalê soranî de mesela me vekiriye ke aliyê zaravê çawa Teamul bike eqile jî esasiya tênakê ke wextê çû cama kar bi bike. Ekîd di bi vê zurûfa em digerin inşallah mamostana baş hebin dîsanê dewratna ji va tlabê nehre vebike. Belê karê we pîroz e. Gelekî spas jî ji bo amadebûna te li Stûdyoya RK Ehmed Mihemed Emîn, Berpirsê Rêxistinê yê Şaxê Herêma Kurdistanê ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanî Rojava. Zor spas. Spas ji te re jî.